لیستکن شانویان کردی بی یکمی مهریجان شانویا منجله لوانه لسردکینه. د مهریجان دا شش لیستکن کردی سه لیستکن ترکی و دروجا داوی دا جی ده استورمان تلکی به پیشکش کرنو نشاندان. د فستیوال دا لیستکن کجالی شانوگران جی دیاربکر، İzmir, İstanbul و روجلات کردستان و هاتنا آماده کرن در کون سردکه. دما گلک پیواجوک Revebra navenda huneri mencele û şanoger Perinaz Delazî balêkişand ku civak dibin zextên giran de û gelek qeyranên civakî berdewam in. Ew jî bi şano û hunerê dixwazin helwesteka berxwedêr peyda bikin û ev jî peywira hunerê ye. Rastî ev demek dirêje me dixwast ku em mihricanek pêk bînin û me got em sezona nû de em sezona nû bi mihrijana xwe vekin. Bextim ev vê biryarî de hinek kes digotin işte salona ve piçûke hûn dikarin ve salona piçûk de hûn mihricanek pêk bînin. Belê bek dibe ku salona piçûk e belê xeyalî me gelek mezin ji xwe xeyalî me cê tu salona jî cih nake. Navenda şano hunerî mencel tekriben 10 mehberê li Wanê ji aliyê dildar û şanogerên kuşkar hatbûn derxistin ve hatbû damezrandin. Di Mihricanê de lêstika bi navê Kozûk û ji aliyê navenda mencelê û şanogerên jin ve hatiye amadekirin jî tê pêşkêşkirin. Jinê ku ji mala xwe rûdin. Fatma Kaya jî lêstikvaneka wê lêstikeye û balê dikşîne ku ew jî bi karên hunerî helwesta xwe diyar dikin. Berxwedaniyê ji me gore em çawa berxwedin em lîstika derdixin. Lîstika jî me lîstika hem nivîskara xwe jine hem bi alîkariya jinê me hanî ser dîkê em bûyî vê pir kêfxweşin û li hemûn herema me lîstikê Kurdî hanîn li hev kombûnek çê diviye. Yekemîn mîhricana şanoya mencelê di sêzdê çiriya pêşîn de dest pê kir û dê heta 21 mehê bidome. Sıdık Eren, Kürdistan 24, Wan.